Cewdet Karaman, Banga Heq, Bavê Baran Begê Mîrê Hezro. Wekî ku hûn jî dizanin ji ber ku zilma zordestên Emewî û Ebbasî nesla Nebî ku wek Seyîd dihatin naskirin ji coxrafyayên ku di bin hukmê wan de bûn revîn û xwe sipartin deverên muxtelîf da ku jiyana xwe muhafeze bikin. Li gorî Şerefnameya Şerefxanê Bêtlîsî Şêx Hesenê Zeraqî lawê Seyîd Ebdurehmanê lawê Seyîd Ehmed jî yek ji wan seyîdayê ku di dewra Artûk Beg de hatibû herêma Mêrdîn û li wir bi riyazet û bi îbadet re meşxûl dibû. Ewil di mabeyna wî û Artûk Beg de hinek pirsgirêk çêdibin. Paşê Artûk Beg dikeve bin tesîra teqwa û îxlasa wî, ji wî hez dike û keça xwe bi Hesenê kurê wî re dizewicîne. Şêx Hesen ji Mêrdîn tê li Mêraniya Hezro bi cî dibe. Piştî ku Şêx Hesen wefat dike, wî li Dêrxusta Licê vedişêrin. Nuha meqbera wî li Dêrxusta Licê a neviyê wî Şêx Osman ku kalikên me jî xwe ji nesla wî dihesibînin li Mêraniya Hezro ye. Ji bo xatirê xinamtiya Artûk Beg îdarevaniya herêma Hezro û derdora wê dispêre Şêx Hesenê Zeraqî û zarên wî. Bi vî hawayî nesla Şêx Hesenê Zeraqî wek begên Etaq, Tercîl, Derzîn û Girdikan wek çar beglixan li herêmê hukum dikin. Mîrektiya Tercîl jî yek ji wan mîrektiya ye ku li Hezro hatiye damezrandin û heta destpêka damezrandina Komara Cumhuriyetê li herêma Hezro hukum kiriye û bûye şahidê hilweşîna gelek dewletên wek Dewleta Selçûqî, Artûqî, Aqqoyînî, Safewî, Osmanî û her wekî din. Gelek muntesîbên vê malbatê di dewra Cumhuriyetê de jî wek burokrat kar kirine. Li gorî Şerefnameyê, Mîrektiya Ezraqiyan ji Şêx Hesen dest pê dike û heta sala 1595 ê mîladî wiha didome. Serektiya vê mîrektiyê piştî Şêx Hesen dikeve destê Seyîd Huseyîn. Piştî wî dikeve destê Omer Begê lawê Seyîd Huseyîn. Piştî wî dikeve destê Budaq Begê lawê Omer Beg. Piştî wî dikeve destê Ehmed Begê lawê Budaq Beg. Piştî wî dikeve destê Elî Begê lawê Budaq Beg. Piştî wî jî birêz Şemsî Beg, Heydar Begê lawê Şemsî Beg, Budaq Begê lawê Heyder Beg, Huseyîn Beg, Îsmaîl Beg, Omer Begê lawê Heydar Beg dibin mîrê vê mîriktiyê. Eger agahiyên Şerefnameyê rast bin, Mîr Yaqûbê Zeraqî xwedî dîwaneke Kurdiya Kurmancî bûye ku ev dîwan halê hazir winda ye. Li gor vê agahiyê em dikarin bêjin ku dîroka edebiyata Kurdî ya Kurmancî beriya Melayê Cezerî ji Mîr Yaqûbê Zeraqî dest pê dike. Her wekî ku tê zanîn di şerê Safewî û Osmaniyan de mîrektiyên Kurd piştevaniya Yavuz Sultan Selîmê Osmanî kirin. Bi saya vê piştgiriyê Yavuz Sultan Selîm statuyek xweser a navxweyî da mîrên Kurd. Bi saya vê statuyê jî Kurdistan, nexasim herêma Mîran, bû navenda medeniyetek kurdewarî. Edebiyata Kurdî bi pêş ket. Gelek şaheserên edebiyata Kurdî di vê dewrê de derketin qada medeniyetê. Gelek birc, camî, pir, kelh, xan, seray, qesir û her wekî din bi destê mîrên Kurd ava bûn. Yên qedîm jî ji nû ve bi terzek taze hatin temîrkirin. Kelha Tercîl, Kelha Derzin, Sereya Îshaq Paşa, Pira Mala Badî, Birca Belek, Kelha Zembîlfiroş semerên wan dewrê ne ku ji mîrên Kurd yadîgar mane. Mîrektiya Hezrojî yek ji wan mîrektiya ye ku di wexta xwe de gelek karên giranbuha him ji bo Kurdan him jî ji bo dewletên Îslamî nexasim ji bo Osmaniyan kiriye. Heta destpêka qirnê nozdemîn çi dema ku şer di mabeyna Osmanî û biyaniyan de derketiye, mîrên Kurd bi hewara Osmaniyan ve çûne, bûne bask û perrê wan. Digel vê Osmaniyan jî ew bi xelatên muxtelîf û rutbeyên cûr bi cûr muşerref kirine. Mîrên Hezrojî di vî warî de wek mîrên hevçerxê xwe wezîfa xwe bikaranîne. Wek mînak, li gorî ku Murat Budak di kitêba xwe ya bi navê Zirqan Eşîretinden Hazro Beylerî de beyan kiriye, Sultan Muradê Çaremîn ê Osmanî di sala 1638 ê mîladî de diçe sefera Bexdayê da ku bajarê Bexda ji destê Îranê derxe. Îbrahîm Begê Mîrê Hezro jî digel wî bi tevlî leşkerên xwe diçe seferê. Di vê seferê de dema ku şer sor dibe Îbrahîm Beg ji destê xwe birîndar dibe. Ji bo ku birîna wî bicebirîne Sultan Muradê Çarem destê wî yê birîndar bi destmalekî ku bi têlên zêrîn hatibû nexişkirin dipêçe. Li ser vê hedîseyê ji bo ku wî ji hevalên wî veqetînin jê re dibêjin Tellî Îbrahîm Beg. Piştî vê bûyerê êdî malbata Mîrên Hezro wek Tellî Îbrahîmzade tên binavkirin. Bi vî rengî dem û dewran diborin, sal û zeman diçin, mîr li ser mîrtiya xwe, wezîr bi wezîrtiya xwe dijîn ta destpêka sedsala hejdemîn. Ji destpêka sedsala hejdemîn vir ve êdî Împaratoriya Osmanî di warê pevrejîn û statuya Kurdan de siyaseta xwe vediguherînin. Hêdî hêdî dawiyê li hakimiyeta mîrên Kurd tînin. Di sala 1880 mîladî de waliyê Amedê ji eşîra Millî Behram Paşayê dîne. Behram Paşa ji ber ku bi awayeke tund dest bi îdarê dike milet zêde aciz dibe. Piştî ku Behram Paşa serekên wan bi sirgûnê tehdît dike, gel di sala 1819 mîladî de serî hildide. Behram Paşayê dîn dema ku dikeve tengasiyê hewara xwe bi mîrên Kurd te dibe, wan dawet dike da ku serhildanê vemrînin û avek li agirê serhildanê bikin. Di wê hewarê de mîrên Hezro Telî Îbrahîm Begê duyem jî heye. Di encamê de serhildan tê vemrandin, bes Osmanî dîsa siyaseta xwe a di derbarê mîrên Kurd de naguherînin. Ji xwe êdî împaratoriya qedîm berê xwe ber bi hilweşînê ve vegerandiye. Ji Mislimanan bêtir dengê xerbperestên ku wek Jon Tirk tên naskirin bilind dibe. Dewleta Osmanî ji bo ku dawiyê li mîriktiyê mîran bîne bi bahaneyên muxtelîf her carê diçe ser mîrekê Kurdan û dawiyê li hakimiyeta wan tîne. Di gel mîran etbaên wan jî ji vê siyasetê aciz dibin û car caran li hember Osmaniyan serî hildidin. Lê ji ber ku tifaqek di nav wan de nîne, dewleta Osmanî her carê bi siyasetek xerîb û weadên cûr bi cûr bi alîkariya mîrektiyekî diçe ser mîrê din û wî berteraf dike. Teqrîben li der hola sala 1820 mîladî de mîrê Hezro Receb Beg e. Piştî Receb Beg dibe mîrê Hezro, Reşîd Paşa jî di wan salan de dibe waliyê Madenê. Receb Paşa piştî ku li bajarê Meletî diçe pêşbaziya Reşîd Paşa, di hengama sohbetê de baş tê digihê ku êdî tehemula Osmaniyan ji bo mîran nemaye. Dê dawiyê li hakimiyeta wan bînin. Ji ber vê baweriyê Receb Beg li Bismila Amed serhildanek li dar dixe. Di demeke kurt de serhildana wan têk diçe, Receb Beg jî ji teref Reşîd Paşa ve dîl tê girtin. Bi emrê dewleta Osmanî di ser riya Meletî, Sêwas û Stenbolê ve Receb Beg û malbata wî sirgûnî bajarê Edîrne dikin. Piştî zehmetiyeke dijwar wan dibin li Edîrne bi cî dikin. Seyfettîn Paşa ango Sêvdîn Axa jî wê demê digel malbatê bi sirgûnî diçe Edîrne. Malbata wan 30 salan bi sirgûnî li bajarê Edîrne dimîne. Receb Beg di sirgûnê de wefat dike. Paşê dewlet di sala 1862 diyan de efwa wan derdixe û wan ji nû ve dişîne Hezro. Lê êdî rewşa dinyayê rewşeke din e ku di vê rewşê de serdestiya gelên xeyrî muslîm û jon tirka bêtir xuya dibe. Piştî ku malbata Receb Beg vedigerin Hezro em dibînin ku wek serekê malbatê Seyfettîn Paşa derdikeve pêş. Seyfettîn Paşa lawê Receb Beg e û di nav gel de wek Sêvdîn Beg hatiye naskirin. Ji ber ku navê lawek wî Behram bûye bi navê bavê Baran Beg jî hatiye naskirin. Em dîroka wîladeta wî nizanin, lê ji ber ku 30 sal li Edîrne bi sirgûnê de maye, em dikarin bêjin ku emrê wî di sala 1862 diyan de ji 30 salan berjortir e. Wextê malbata mîrên Hezro vedigerin welat êdî rewşeke din heye. Miletê Misliman piştî îlana fermana tenzîmatê bûye sinifa duyem. Li her terefê welat bi teşwîqa welatên xerbî û jon tirka giregirên fileyan giliyê mîr û begên Kurd dikin. Bi destê desthilatdara wan didin cezakirin, carna jî dibin sebebê sirgûna wan. Ji lew digel hemû Mislimanan serokeşîr, axa û begên Kurd ji vê rewşê aciz dibin. Gelek caran di mabeyna wan û cihûyan de şer çêdibe. Elbet mîrên Hezro jî ji vê rewşê bêrî nînin. Gelek caran bi wesîla îxbarên derewîn ê keşîş û serekên filehan eziyet li wan tê kirin. Lê Jon Tirk her tim xwe bi xeyrî Misliman ve digirin û eziyetê li gel dikin. Ji lew gel Jon Tirkan wek mektevlî, xwedênenas, dogme, gawir û her wekî din bi nav dike. Terefdarên Ebdulhemîd jî wek dîreka dîn, ehlê şerîetê û her wekî din tên binavkirin. Di sala 1878 û 1881 mîladî de serhildana Şêx Ubeydullahê Nehrî pêk tê. Dewlet bi îthama îhtîmala tevlîbûna serhildanê digel gelek giregirên Kurd Seyfettîn Paşa jî sirgûnî Helebê dike û wî li wir dixe hepsê. Giregirên Ermeniyan jî nameyan ji bo merkeza Osmaniyan dişînin da ku Seyfettîn Paşa û hevalên xwe neyên berdan û negihên azadiya xwe. Lê Seyfettîn Paşa bi awayek rêkî dibîne ji hepsê fîrar dike, tê Hezro. Paşê mesûmiyeta Seyfettîn Paşa di nezera dewleta Osmanî de derdikeve holê û Seyfettîn Paşa azad dibe. Di wan salan de di navbera Jon Tirk û Muhibê Sultan Ebdulhemîd de him reqabet him jî neyartiyek dijwar heye û Jon Tirk li ser text in. Şayanî gotinê ye ku em bêjin li bajarê Amed serok û îdeologên Jon Tirka gayet organîze ne. Pêşîvanê wan Ziya Gökalp û Îshaq Sukûtî ne. Bi tesîra van her du kesan li Amedê hêzeke qewî ya Jon Tirkan heye. Ji ber ku Seyfettîn Paşa ango bavê Baran Begê Mîrê Hezro terefdarê Sultan Ebdulhemîd e, Jon Tirk nexasim Ziya Gökalp rikek dijwar ji bo Seyfettîn Paşa di dilê xwe de civandiye. Li gorî beyana Murat Budak a di kitêba wî ya bi navê Zîrkan Eşîretinden Hezro Beylerî, ji ber ku Sultan Ebdulhemîd bi darbeya Jon Tirka di sala 1980 mîladî de ji text hatiye daxistin, jiyana terefdarên wî ketiye talûkê, an wan dikin hepsê an jî dikujin. Digel ku malbata wî nexwaze jî Seyfetîn Paşa rojek ji Hezro diçe bajarê Amedê. Bi cilên xwe yê maqûlî diçe nav bajêr. Zabitên ji wan tirka lê tên xezebê, dixwazin ku wî dîl bigirin. Ew jî ji ber xwe naxwe kulmek lê dide sereskerê ji wan tirka, serberjêr dike xwarê. Seyfetîn Paşa ango bavê Baran Beg di wê demê de kalemêrek îxtiyar, şêrek neçar e. Gelek leşker û zabitên ji wan tirka lê dicivin. Lê dixin, parsûyên wî dişkînin. Destê wî dixin kelepçe, stûyê wî li elê dixin, bi riya Behra Reş ve digel gelek kesên sirgûnkirî bi gemiyê Seyfetîn Paşa dibin Stenbolê. Li wir bê tedawî wî dixin hepsê. Li gorî beyana şahidên demê û stranên dengbêja gelek îşkenceyên dijwar di riya sirgûnê de li Seyfetîn Paşa hatine kirin. Em nizanin ku Seyfetîn Paşa ango Sêvdîn Begê bavê Baran Beg çiqas di hepsê de maye, lê dema ku wî derdixin mehkemê gelek naçar û ji hal ketiye. Gerçî di mehkemê de dema ku ew parêznameya xwe raberî hakim dike, hakim wî berat dike û serbest dihêle. Lê mixabin Seyfetîn Paşayê bavê Baran Beg êdî ji hal ketiye. Seyfetîn Paşayê bavê Baran Beg piştî ku li Stenbolê tê berdan diçe li Sîrkecî li otela bi navê Şahîn Paşa Otelî bi cî dibe. Bişewite mala bêkesiyê. Paşayê dewrekî, hakimê dema, Sêvdîn Axayê Mîrê Hezro, bavê Baran Beg li vê derê silavek dide melekê mirinê bi navê Ezraîl û digihê Rebbê xwe. Hezar rehmet li gora wî be, lenet li qatil û ehlê îşkenceyan be. Sêvdîn Axa ango bavê Baran Beg nuha li Stenbolê di xurbetê de medfûn e.